Temaşevanên hêja hejmarek partiyên din tevlî Encûmena Niştimanî ya Kurdî Sûriyê bûne, her wiha hejmarek partiyên din jî di jêr yek sîwanê de hevûdu girtine li ser van babetan û gavên gavên yekrêziyê ji Rojavayê Kurdistanê. Endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriye Neşet Zaza ji bajarokê Tirbespiyê ji Rojavayê Kurdistanê li gel min e. Dem baş kekê Neşet. Kek Neşet ez ji vir dest pê bikim ku Li gor agahdariyên me wekî Kurdistan 24 hin alî hin partiyên ku derbasî nav Encûmena Niştimanî ya Kurdî Sûriye bûne hene. Ger di wê babetê de tu hinekî agahdariyan bide me çi partî ne, çend hêz in ê ku nuha endamên Encûmena Niştimanî ya Kurdî Sûriye ne. Destpêkê de silav û rêz bo we û hemî temaşevanên hêja. Bêguman ev partiya anakê ji destpêkê de hin partî ji wan nakê wekî di Encûmena Niştîmanî Kurd de bûn lê netîca nakokiyê ku çêbûn hin partî ji wan nakê û gotî parçe bûn. Bo wê jî piştî wê parçekirina wan nakê birî li ser biryara Encûmena Niştîmanî Kurd karê wa partiya anakê rawestand û partiyên we gotî ê sereke bi nisbet dît sereke di wî çaxî de ew partî tenê mane we gotî resen di hundirê Encûmena Niştîmanî Kurd de. Bo wê jî ev partiyên ku hatin parçekirin ji wana ke ya jî karê xwe vê dûmayikê başqe kirin, kongrê xwe li dar xistin, navê xwe hineka jî guherandin. Ew partiya hanakê dîsa jî daxwaz kirin ku di Encûmena Niştîmanî de Kurdî de kar bikin ji ber helwesta we wekî helwesta Encûmena Niştîmanî ya Kurd e, dîtina we bo pêşeroja Sûriyê eyn di wî îtarî de ye, bîr û baweriyê we nake bi vê rêbaza pîroz in û her wiha û gotî dîtina we nake li gor dîtina encûmenê. Bo me jî bi rastî jî hinekî cihê astengiyê bû, me hez dikir ku ev partiya nake bêhtirî wê nake karibin nêzîkî hev bin, yekîtiya xwe tekez bikin, baştir bin ku teke teke kar bikin û xwe lawaz bikin. Lê ew îmkan û ew derfet nebûn. Paşê her partîkê ku kongreyê xwe çêkir, em neçar bûn ku em teamulê bi wî waqeyê ku heyî re bikin. Ew tiştên ku radestî me bû ya jî daweyê wayî ku xwestin tevlîbûna xwe yê Encûmena Niştîmanî Kurdî bidin, li ser biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî dîsa hatin qebûlkirin. Partiyê ku tevlî bûne her du partiyên berê şepêla pêşeroj bûn, beşê kek Siyamend Haco her wiha jî Rêzan Şêxmûs el partî berê gogotî ji ev parçe bûbûn hinek ji wan nakê. Ev nê bêhtir gogotî niha hatine qebûlkirin. Her wiha jî we gotî wê kar nîbin ji bo partiyê ku li derve mane wekî yekîtî ya jî xeyrî wan nakê. Kekê Neşet Duhî jî di bin sîwana Partiya Yekîtiya Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî sîwanê ku hatî avakirin hebû 25 partîne ê ku di bin vê sîwanê de dê tev bigerin. Di bin çend xalan de armanca xwe destnîşan kirine ku xalên sereke jî babeta yekrêziyê li Rojavayê Kurdistanê ye. Ger dîtina te, nirxandina te li ser vê babetê werbigirim kekê Neşet. Yanî tiştê ku duh çêbûyî tu dikarê bêjê kevne nû ye yanî ne tiştekî nû ye tenê navê navêna du kevana de navê xwe guhertina. Ev partiyê heyî ku do ew daxuyaniya ku destnîşan kirine em tev dizanin ji nêzîk û ne dûr ev partî babend bûn bi ya jî we gotî bi hevbendîkê re bûn di tevdemê de. Û ew partiya hene ke hemî jî tevlî bûn û her wiha jî ew partiya hene ke niha partiyê rêveberiya xweser in ya ku bi ser PYDê ve hesêb dibê. Bo wê jî evaya ne tiştekî nuh e yanî tenê navek li xwe kirine ew nav jî em em jê bihînekê dikin mebest pê heye we gotî di vê meseleyên gengeşê ya jî we gotî ew danûstandinên li vir dira çêbin ji bo mesela ferehkirina ew şanda ku tê behskirin ji bo danûstandinê yekrêziya mala Kurd ya jî sazkirina mala Kurd, em dibêjin di wî îtarî de ye, ne zêdetir. Lê ev partiya hinekê berê li cem hev in, ev partiya hinekê berê pev re kar kirine, ev partiya hemî di rêveberiya xweser de ne. Hin partî ji wan hinekê yanî bi heqîqet em dibêjin wa bi xwe çêkirine yanî jimara wan hinekê li ser tiliya tê jimartin. Bo wê jî em naxwazin ew heye tiştek bi wa ve girêdayî ye. Lê tenê ez dixwazim tiştekî jê bêjim. Tu meselên me yî şexsî bi tu partiya re nîn û em dijberiya ji tu partî nakin û em ne li hemberî wa gotî yek partiyê ne. Filistînê jî. Helwesta me ji destpêkê de wekî Encûmena Niştîmanî Kurd helwesteke aştîxwazî ye. Em dixwazin we gotî Kurd hemî di bin sîwanekî de, di bin konekê li hemberî dost û dijminê xwe bibin yek. Lê hin astengî hene, ew astengî ha jî di navbêna Encûmena Niştîmanî Kurd de ne û bi taybet tev demê de ne. Bo wê jî em dibêjin bo wa partiya ne ke bere dilrehet bin. Êma astengiya me ne bi wa partiya re ye, astengiyên me yî heyî we gotiya jî problema ku heyî bi PYD re ye û ew ew problemê ana ke divê çareser bibin heta mirov dikaribê bibêjê bigihin rêk rêkeftinekê ew rêkeftina bikevê bin xizmeta xelk û xaka me de. Kekê Neşet eger ez di wê babetê de zelalkirineke biçûk ji te werbigirim nuha Encumena Niştimanî ya Kurdî Sûriyeyê her dem destnîşan kiriye ku Nêzîkahiyê de mijara sereke ku ENKS dê pêşiya xwe di çerçoveya berjewendiya gelê Kurd de, di berjewendiya Rojavayê Kurdistanê de tevgerkirine nêzîkahî di wê çerçoveyê de tê kirin. Her di wê helwestê de ENKS berdewam dike kekê Neşet. Belê bêguman îro roj sazkirina mala kurdî ya jî çareserkirina we gotî pirsgirêkên ku di nav mala kurdî de heye ewaya encê we gotibê daxwaz û xwestekê Encûmena Niştîmanî Kurd in bo mirov dikaribê bi heqîqet pirsa miletê kurd di hundirê Kurdistan û Swêd de biparêzê. Em tev jî dizanin îro roj ser vê asta ku aniha miletê kurd tê de ya jî tevgera siyasî kurd e Ev lawaziya ku heyî, ev dabeşkirina ku heyî di navbêna muaredê û wiha jî rejîmê de, ev heya hişt ku pirsa miletê Kurd we gotî li her deverekî zeîf bibê. Bo wê jî dihate xwestin di her wextekî ji xwesta de ku Kurd li ser hev bibin da dikaribin we gotî pirsa xwe bilind û berz we gotî binirxînin û bigirin jî li ba xelkê. Lê mixabin bi rastî jî em dibêjin ew qarê keftinê anakê çêbûn. PYD ne pabend bo barê keftinanekê, bi wê jî em gihane vê asta ku îro roj herêmê me yî herî kurdî hemî hatin dagirkirin, her wiha we gotî miletê me tarobar bûn, xelkê me bêtirî wanekê der derket derveyî welat. Dîse jî em dibêjin eger ev merhelanekê bi rastî jî ku ew li xwe vegerabin ku bibînin ino dikaribin li sefê kurdî vegerin ya jî li tevgera siyasî kurdî vegerin êm em hazir in bo wênakê bi kêmayî tiştê ku mayî em bikaribin biparêzin xelkê xwe yî mayî di hundirê Kurdistana Swêdê de parêzin. Ev ya xwesteka me yî sereke ye, paş wê re jî bibin encam ji pêkanîna mafê miletê Kurd re di Sûriya pêşerojê de. Kekê Neşet her wiha di rewşa Sûriye bi awayekî giştî de gava ku yek digirê dest, tê destnîşankirin ku li Sûriye aloziya aborî, aloziya siyasî gihiştiye radeyekî wisa ku çareseriya krîza Sûriye Gihiştiye astekê ku prosesekî çareseriyê dest pê bike. Di proseyekî wisa de nêzîkahî di nav mala kurdî de hûn çawa dinirxînin? Em jî di wê baweriyê de ne ku îro roj rewşa Sûriyê nema wî rengê xanakê tê maşandin. Bo wê jî em dibêjin hin tefahumat in wek gotî di bin masê de dibin navbêna va zilhêzên mezin re. Eger ev tefahumatê hanakê li ser we gotî Sûriye wekî ke'kekê eger mirov bêje we gotî destnîşan bike. Heger levkirinek li wê asta hanakê çê nebe di nav laibên sereke de di hundirê Sûriyê de ez bawer nakim rewşa Sûriyê ji ber rewşa Sûriye îro roj ne di deştê Sûriye bi xwe de ye ne rejîm û ne opozîsyon. Bo wê jî mirov dikare bêje rewşa Sûriye girêdayî ye bi va zilhêzên mezin ve. Ev zilhêzên mezin ji watê xwestin ku levkirinek di nava de hebe, ew levkirina hanekê wê rû bide li ser hemî kesayetiyên Sûrî çi Kurd, çi Ereb, çi Çerkes, çi Aşûr ya jî pêkhatiyên ku Sûrî de jiyan dikin. Fe em dibêjin ev mesela hanekê hin guhertin çêdibin, ev guhertinê hanekê jî hin berbiçav in. Rejîm nikare berdewam bike li ser vê asta ku ana tê de. Tevî em tev jî dizanin we gotiye heyva bê Li gor gefên ku Amerîkî dixwînin ku qanûna Sîzer ew qanûna Qeyser ku tê destnîşankirin gerek bikeve praktîkê de. Bo wê jî em dibêjin aboriya Sûrî bi vî şêweyê hane ke em ne bawer in ku rejîm karibe berdewamiyê bike. Her wiha jî xerabbûna nav mala rejîmê bi xwe bi xwe de jî ez dibêjim ew ê bi xwe jî bibe sedema ku çîk bin. Tesewuratê me de jî Rûs jî nema dikarin berdewam bikin. Ev astengiyê ku Rûs çêdikin ya jî ev fişara ku Rûs li rejîmê dike. Netîca ku rejîm jî nikare wek gotî ew îltîzamatê xwe di derbarê Rûsa de pêk bêne. Bi wê jî Rûs destê xwe li vir li dera hat avêje her tiştekî ku dikaribe berdewamiya xwe berdewam bike. Ev mesela hanakê bêguman wê bibe bingeh ji çareserîkê de. Her wiha îro roj Amerîkî jî li ser projeyekê Rojhilatî Firatê dikar dikin. Ew. Projeya Hanakê ne tenê girêdayî ye bi Kurda, bere her kes bizanibê ew heye girêdayî ye bi hemî pêkhatîne. Lê Kurd beşên sereke ne tê de ji ber herêm herêmek Kurdî ye. Ev pêkhatiya Hanakê jî bi me re we gotî şirîkê me ne, hevalbendê me ne, em hez dikin ku bi me re garibin we gotî Sûriya pêşerojê re em wanekê birêve bibin ya jî li dar bixin. Keke Neşet pirsa dawî bi awayekî Kurd ji gerez bersivê ji te werbigirim. Nuha Geir Pedersen her duhî destnîşan kir ku Proseya Cenevê dikarê dîse dest pê bike. Ji aliyê rejîmê ji aliyê opozisyonê ve jî daxwaz hatiye kirin ku destûra nû ya Sûriyê komîta wêna civînekê li dar bixe. Di rewşeke ku korona vîrusê hinekî cîgir bibe dê civîneke wisa li Cenevê li dar bikeve. Ev yek tê wê wateyê ku pêngavek ji bo bi rastî danîna destûra nû ya Sûriyê li Cenevê dê dest pê bike. Tu çawa dinirxînî agahdariyê we jî di wê babetê de hene kekê Neşet? Rast e, rast e. Ew ew gotina hanakê hin kar li ser wê nakê tê kirin ku pazdehê heyva bê bi heqîqet hinek kar dest pê bike. Hat tecîdkirin yanî gerek vê heyva bana hat tecîdkirin netîce we gotiye ev krîza ango heyî jî ev nexweşiyan korona. Bo wê jî hin gengeşe dibin ku meha bê dest pê bike. Lê heta kîjan re daya weya rast dayayê biçê serî, mirov nikarê bêjê lê karek li ser wê nakê dibê. Lê her wiha berî wê nakê bibê ez dibêjim hin kar li ser opozisyonê divê werê kirin. Emerîkî jî helwesteke wa jî ya jî projeyekî wa heye ku bi kêmayî opozisyonê yanî muaredê bidê ser hev dikaribê muaredê li hemberî rejîmê tewazinekê yekî balansekê çêbike ew balansê ya nakê Bi kêm zêde dikaribê li ber xwe bide ji bo mesela projeya çareseriya Sûriye bi giştî. Gelek spas Neşet Zaza endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji bajarokê Tirbespiyê tu li gel. Spas bo jî.